پشتی سه روژان جرا وستاندنا ایریشن دجبر این امریکا و ایران و دمکیش آرامی ادنابرا هر دو ولاتان ده جارکدن ایرانی بدرونان ایریشی ولاتین هری میکر ایرو ده دمجمرین پشتی نیورویه ده ایران ایریشی باشور کردستان عربستان سعودی و اردن کر. دولتا ایران به درون بمبار کری ایریشی در دوران نافچه کویه یا سر به پارێزگاها هەولێرê vekir. Di êrişê de pişta zanîngeha Koyeyê hat armançkirin ku li pişt wê jî Çiyayê Heybet Sultan heye. Piştî êrişê li beşek ji Çiyayê Heybet Sultan şewatek derket. Di heman demê de Partiya Azadiya Kurdistanê PAK bi daxuyaniyekê da zanîn ku bi 4 dronan êrişî baregeha Çemşarê ya Supaya Neteweyî ya Kurdistanê û baregeha Pakşar a Partiya Azadiya Kurdistanê hat kirin. Têkildarî ziyanên êrişê te agahî nehatine bidestxistin. Di heman demê de Rûpela Fermî ya Wezareta Parastinê ya Erebistana Siûdî bi daxuyaniyekê li ser hesabê xwe yê eksê ragihand ku wan balafirên bêmirov ên ku ji hêla komên çekdar ên ser bi Îranê ve hatine avêtin anîn xwarê. Di daxuyaniyê de hate gotin ku ev balafir ji axa Iraqê ber bi Erebistana Siûdî ve hatibûn avêtin. Li gorî agahiyên berdest, ev balafir hewl didan ku pêgehên petrolê yên li Rojhilatê Erebistana Siûdî armanc bikin. Wezareta Parastinê ya Erebistana Siûdî di daxuyaniya xwe de ev agahî jî dan. Em êrişên bi balafirên bêmirov ên milîsên Iraqî yên ku ji hêla Îranê ve têne piştgirîkirin şermezar dikin. Em tekeziya li ser biryardariya xwe ya ji bo parastina ewlehî, serwerî û astenkirina li dijî êrîşkaran dikin. Em mafê xwe yê bersivdayîna van bi pêkirinan diparêzin. Fermandariya giştî ya hêzên çekdar ên Urdunê ragihand ku balafirên hêza hewayî ya Kraliyetê roja duşemê sibehê du dronên Îranî ku ber bi Urdunê ve hatibûn avêtin xistin xwarê. Fermandariyê zêde kir ku di dema xistina dronan de tu qurbanî yan zirarên maddî nehatine eşkerekirin. Piştî xistina dronan, tîmên teknîkî û ewlehiyê bi bermahiyên dronan re mijûl bûn û cih ewle kirin. Fermandariya giştiya hêzên çekdar ên Urdunê lê zêde kir ku ew niha çavdêriya qada hewayî ya welêt dikin. Her wiha fermandariyê eşkere kir ku ew ji bo rûbirûbûna bi her gefa li ser ewlehiya Urdunê re amade ne.